دم باش تماشاوانên hêja hêviya ku em demek xweş hefe derbas dikin hûn xêr hatin panorama heftê vê hefteyê ez ê bernameyê birêve bibim wek ku hûn dizanin ev bername ji aliyê rêveberiya çarkil medyê tê birêve birin. Beriya dest bername xwe bikin ez dixwazim mêvanê xwe bordnas kirin. Her du mêvanê min jî aktivîstê mafê mirovan e. Tek Mehmet Saleh Mele Saleh Kılıçdaroğlu. Ez wisa jê re bêjim em wek Mele Salehî nas dikin. Li Sêrtê dimîne û serokê Komelaya mafê mirovan şaxa Sêrtê berê bû. Rêga vê jî di rêveberiya şaxa Sêrtê de cî digire û Kek Murat Aba parêzer e û di heman demê de jî nûnerê wexa mafê mirovan ya Diyarbekirê ye. Hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçavana. Şev baş gelek salê spas. Belê sağ olun. Belê temaşevanên hêja beriya ku em dest bi bername bikin ka em sernivîsê xwe bibînin çi mijar li pêşiya me ne em lê binêrin. Belê. Niha wek ku tê xanêkirin mijara me yekem rewşa Covid-19 yani koronayê li Bakurê Kurdistanê ye. Xuya ye ku li gelek parêzgehên Bakurê Kurdistanê Covid êdî ji kontrolê derketiye. Tê gotin ku rojê di derdora 10,000 di nava 10,000 û 10,500 nexweş li Diyarbekir yani kes bi vê nexweşînê dikevin. Rêjeya Tirkiye di derdora 20,000 daye yani ji sedî dehê nexweşên Covid-19 li Diyarbekir em wisa bêjin li Amedê ne. Belê ciyê nexweşên giran yani ê lezgîn ew tev tijene mixabin gelek nexweş li servîsên normal tên dermankirin lê û li wir jiyana xwe ji dest didin yani pêdiviya wana bi cihê nexweşê giran hene lê belê ji ber ku tijene ew servîs nikarin wan bişînin wirê. Li Tirkiye li seranserê Tirkiye bajarê herî hindik ê ketiyên koronayê Muğlayê û bajarê herî zêde ketiyên koronayê jî yani wek li gor nüfusa xwe Rihayê. Piştî Rihayê jî Diyarbekirê û Mûşê û Batmanê û Mêrdînê û wan parêzgehên Bakurê Kurdistanê
ئەو ڕێزا داوی بە هەورە پارڤە دکن. ئەس دikarim ئەوا bêjim deng ji rayedarên dewletê jî dernayên yanî walîtiya Amedê ya a Batmanê ya a Rihayê ya a Sêrtê tu deng ji wan dernayê ew jêra dibêjin saziya hifzê siha saziya hifzê siha heyanî vêga vê jî tu daxuyanîkî di derheq van bajaran da nedaye û ber bi xeteriyek mezin da diçe. Belê kekmele saleh ji ber ku emrê te ji ê murad zêdetir e ez ê ewilê mafê axaftinê bidim te kerem ke tê çi bêjî divê ewkê da mijarê da. Şeva xweş ya silav û hurme ji bo we û ji bo hemû guhdara na ev daha bitir karê pisporan bêjin taybetî jî doktorê vê hêlê de pispor fakat tiştê rojane em dişopên û jiyan dikin rojane em dibînin li Kurdistanê ev nexweşî tehlikeyek mezin xeteriyek mezin derketiye holê wek çapemeniyê de jî çawa dixweyê Sêrtê heta niha en derece xirav de bî va di sê roja hinkî dana paştir ferq nake ew bajarê te destnîşan kirî anî ziman bajarê Kurdan e. Ez du sebebê esasî dibînim biborin. Yekemîn bêdewletbûna me ye. Em dibêjin Kurdî dibêjin xwe hirûne rast biaxibe. Yekemîn ev e. Duemîn jî civaka me mixabin ne civakek hemdemî û zana û têr û tejî û rêxistin û wek em bêjin rêxistinê siyasî ê civakî wek em bêjin çawa yekîtiya bijîşka doktora heta hundirê civakê de jî em vê hêlê de nerêxistinin ve em pê xwedîne. Yani axaftinê berê jî ê Kurdî te got temenê te mezin e emrê te axaftinê berê jî yekî tembel ya kêrxwe nehata kêr îş û kar nekan gotan wela tu pêdewletî yani. Ane êkî xwe li mala xwe neke xweyî karê xwe neke ev axaftin ji re dihata kirin. Pêdewletbîn çima min got rastî jî ciddî ser nehat sekinandin. Tedbîrê wê çi ne? Ev nexweşî ev qas dunyayê de pêş ket. Her roj ev qas mirin û nexweşî derket holê. Rojane me çend cenaze veşartin. Hem devletê pêşevê negirt û dizanyan jî. Yani devlet dizanya ev nexweşî wê dîsa pêş bikeve. Demekî nexşeyê me herêma me şîn bî. Dedê gotin va dere nexweşî tune. Ama sebebê wê pirin nabêjim tedbîr çawa nîmûna çêxane hemî vekirîne cê lêstûka hemî vekirîne şîn û şahî welatê me pir zêde tê bikaranîn yani dîlan şîn taziye yani pêşa heftîkî jî em hatin mesela bismilê taziye yani mexa mecbûr dît em hatin vana civaka me de yani İstanbul Çukurova'da hatan ve de şînê yani taziye û ji van dera jî çanwa dera taziye dîsa roja xutbê serbest e cuma tê kirin cemaat tê kirin yani em dikarin viya daha bitir dirêj bikin fakat felsefek çewt nav me de heye ez zêde demê wan nestênim felsefa çewt çi ye em dibêjin bê xwedê tiştek nabe. Yani em dibêjin tişta bibe. Halbuki berçavê me gelek dostên me û hevalê me ê hêja rehmet kirin, me veşartin, mecbûr şîn jî kir yani. Fakat dîsa mixabin dedî Tirkî dibêjin duyarsızlık pêxemî. Vê hêlê de pêxemî ba me heye. Lazim e em wekû civak daha bitir wekû civak em her tiştî devletê jî nexwazin wekû civak. Serî de rêxistinin siyasî, civakî, komalayên civakî
ve hele de bibin ronahiş bu icvaki wana hişyar bikin. Şpaqıjiye şina da dikkat bikin. Ev tedbiri ve mesela veku berdevek و paqijî wekû mesafe civatan de sohbetan de ve nokta da pir em dîqat bikin ve em derziyê xwe jî xwe bidin yani. Kesin ku hûn berê derziyê derdikevin, awana kevne perest e, ez dikan birjim ji hêzin tarî ve ev tên meşandin. Ya derziyê xwe nedin, xiraviye û nizam çiye vesaire. Yani devleti jî hem tiştkirin vê dema dawî nimûne derzî anîn gotin werin derziyê xwebdin çarşiya de ji kulana de ji xelqê dan mala jî gerihan ama wê noqtê de jî gelek tiştê nebaş derketin meydanê hinek kes nexweşin diçin kulana derzî xwedan yani koronana derzî xwedan wê derziyê jî çûn mirin yani ev tiştê jî hene tedbîr baş e yani tedbîr baş e وەکو civat em xarê xistin bikin ev mafîkiyê mirovî ê esasî jî aynı zamanda vê helê de em devletê jî hişyar bikin rexne bikin û rexneyê xwe bên ziman. Spas. Gelek spas belê kek Murat te çi bêjî keremke. Tu li Amedê jî dijî ez dixwazim tu hinekî behsa rewşa wê bêjî. Denk. نهاتي نولو أول سپاسیا خو ودکن نها از وقت جواز دیاربکر دجیم و جبو و برنامه از به سروک بجیشکانیا odaya دیاربکر آخریم küçük per gengeşim kır. Naha minakli Diyarbakır'ı derdori roji derdori 2500 kes nexweşiya koronayı vedik yapın. O ez dikarim bêjim rojê derdorî 20-25 kes 23 kes li Diyarbakirê herî kim jiyana xwe ji dest didin. Ji ber ku tenduristî serokatiya tenduristî ji me viya nabêje. Yani çend kes li Diyarbakir ya jî li Rûhayê ya jî li Sêrtî ya jî li temamê Tirkiye çend kes dimre ji vê nexweşiyê nabêjin. Her carê tiştek ve dişerin. Jiber ku yani naha em dizanim ku çıka Türkiye pır xarab bu, xater bu. Lê ji bo ku turizm bê ya jî turist bê ji bo wî vekirin. Naha em Diyarbakirê jî vêya dibîn. Her carê sala berê jî havînê li Diyarbakirê ev tiştê bû, herî xerab li Diyarbakirê. Diya ji bo çi dibe? Ewilê ez dikarim bêjim ku tenduristiya, hizmetin tenduristi ya bi zimanê zikmakî tune li Türkiye. Yani divê gerek bi Kurdî jî bi gerre bi peyviyana û wan hişyar bikirana lê li Türkiye geynî kurmancî bi Erebî jî, bi Farsî jî, bi zimanên Latînî jî dipeyvin lê kurmancî napeyvin. Ji ber wê yekê jî gel pir bawer yani du dilî dibin yani pir baweriya wan bi serokê Türkiye'de ya jî rêveberên Türkiye'de nayê lê em dizanin derdorî mehek mehûnî vek du mehberê saziyên sivîl ya Diyarbakirê wek heyetek ava kirin. Derdorî 10-15 saziyan re ji bo gel açî bidin bi muxtaran jî axivîn bi kolanan jî dixebitin pey ev tişta pey saziyên sivîl ketin dewrê wê gavê niha du roderê jî Diyarbakir sor bû niha bûye porteqalî. Em dibînin ku saziyên sivîl têkevin dewrê gel jî wê zûtir îkna bibin. Çünkü ez dikarim bêjim mesela wekî tu jî goya li Tirkiye Lijne ava dikin lê li nav Lijneyê de odeyên bijîşkan naxin. Ji ber ku dibên ev muxalîfên menin ji bo wî jî naxin. Lê li Diyarbakir tiştek wek rast em dibînin dema ku saziyên sivîl, dema ku rêxistin, dema ku şaredarî, dema ku rûspiyên wî gelî hebin gel zêdetir ji bo wan qîmeta wan aşî dibin. Niha li Diyarbakir tiştek pir xetere heye
اجل Diyarbakır'ı demek em derdkevin der ve kes maskeyi nahaber riye koy o vakti netbinin evciş bu çiye peybamini daviye o ku mıkabın em televizyonun mezin de em Diyarbakır ne binin em vak nabinin em dibin Diyarbakır tişkitünelli odaya bijişken her ro Twitter davece daxuyamiyam dibi o dibi Diyarbakır serabe naha و ام دبینن رو حاجی وره سرچ وره موشی وره لیدوی ام به هر دو ره مل بدن هر دو و باوریا مج زانستی ره هبه و ام آشیا خبزن جبر کل دیاربکر از دید زانم ایکو دو بیان تک بخوا کرنه جوان ایکو مرنه کستونه یعنی پیوا داوی او کو مثلا سالا بری وقتا که کووید پر زیده بگو her ro düse tendüristvan düse hemşire jiyana hojidestan İsa jiber kutut başına hayanaha hividikim cüvever devamı ke jiyana hoy ku dest dane tüne doktor bijişki yaji hemşire juan tüne. Evet. Beli gelek spas beli temaşavanın heja براستی gelek sebep hene ku em bêjin milletê me derzîl xwe naxin di serî da bêbawerî heye dîsa wek ku Kek Murat behs kir mesela ziman heye dibêjin ku hinek bi zimanê meriva tiştek ji meriva ra bêjin zimanê dayîkê meriv zû yek nabîne lê bi ku bi zimanekî biyanî ji meriva ra bêjin û ku hele ew zimanê serdestan ve meriv pir pê bawer gelek sebep hene ji ber wî jî birastî milletê Kurd gelek qurbanî jî da gelek însanê heyf jiyana xwe ji dest dan herî dawî ez pê zanim ku kurê Kek Şehîd Vedat Aydın jiyana xwe ji dest da çû ber dilovaniya xwe û dîsa wek ku min di medya civakî de îro dît birayê doktor birayê şivanperwer jiyana xwe ji dest da ez hemî kesên ku jiyana xwe ji ber vê nexweşiyê ji dest dane ez rehmeta Xwedê ji wan re dixwazim û ez ji malbatên wan ra sersaxî sebir û metanetê dixwazim. Belê em derbasî mijara xwe didiya bibin. Mijara me yî didiya zanîngeha Hecetepe'ye heye li Enqereyê. Zanîngeha Hecetepe'ye rapirsînekî birêve biriye. Rapirsîn li ser ciwanan li seranserê Tirkiyê ji gelek ciwanan rapirsîne gotine hûn dixwazin li Kurd bijî. Ji sedî pênciyê ciwanên Kurd û Türk gotine em dixwazin li welatekî din bijîn. Ev yek. Didiya dîsa ji wan pirsîne gotine gelo hûn bextewarin an na. Ji sedî bîst û heştê wî gotine wela em ne bextewar. Em ji heyata xwe memnûn nîn. Ji jiyana xwe ne memnûnin. Jiyana ku em tê dane em jê memnûn nîn. Gotine hûn xwe wek kes hûn xwe wek çi hîs dikin. Dîsa gotine ji sedî pêncî pêncê wî gotine em xwe wek kemalîst û neteweperwer hîs dikin. Ji sedî pêncî pênc divên em neteweperwerin. Dîsa ji wan pirsîne gotine gelo ku hûn rayedarê vê dewletê bûna. Herî bilind rayedarê herî bilind bûna. Wê çi karî bikira di heman dema ewil da? Wê çi bikira? Sê mijar
derketine pêş yek jê gotine me yê gendeliyê bi dawî baniya rüşvet bertîlê me bi dawî baniya ê didiya gotine me yê perwerdeyê me daha baş bikira û mijara sisiya jî gotine me yê bêkariyê bida qedandin gelek însanên ku bêkar hene me yê wan jî kêm bikira wê rêjeya wî gelek kêm bikira belê kek Murat înca em ji te dest pê dikin tu divê jî çi tu jî gencekî wek gencekî kuro tu jî dixwazî ku tu derê derva herî welatekî dinî belkî belki şansek me hebû ez beriya salekî çûbûm dervê welat ji bo tatilê yani ji bo betlanê ne ji bo lûrmayînê çima ciwan dixwazin derkevin derve ji ber ku li Tirkî bêhêvîtî heye tu ji pêşerojê ji pêşeroja xwe tiştek nabînî yani tu nabêjî sibê wê jî îro baştir be ji bo çi werdibêjin yani ne bi tenê merev difikiro dibê ya mesela İsviçre, Sviçre ya jî Swêden ya jî Almanya jî bir baştir e ji ber ku li wir yani jiyan çi ye jiyan ne tenê xwarin e jiyan dixwaze ke merev bixwaze azad be tu nikarî derkevî kolana tu nikarî bi zimanê xwe qîmet bibînî tu kek Murat dengê te di çewtê olan dide di wek wisa xwanê dike di înterneta te de acaba problem heye yan jî nizanim çima li ba te başqa ew kêdinê vekirî tinin ne wisa yani telefon yan tiştekî dinê belê em dewam tenê ji kompûterê dikevin niha ji ber ku em goya însanbûyîn tenê ne tenê vexwarine însanbûyîn divê gerek mirov karibe bipeyve hestên xwe biparêze û karibe xwe îfade bike yani weke niha em ê piştîviya jî bipeyvin li Tirkî tu kîbî herkes de biçûk dibîne yani ayrımcılık ve dibêjin ya cudakarî heye li Tirkî cudakarî erê biçûk dîtin jî canetê bikaranîn çünkü tu divê yani li Tirkî be mesela minak tu dikevî azmûnan li wir torpîl hene bertîl pir heye yani tu ne hêza tu ne hêza xurt bî her gav tu nikarî têkevî karekî tu nikarî ji xwe herî mektebek baş û ji ber wê yekê jî ciwan baweriya wan jî nemaye ji pêşerojê dixwazin derkevin derve çünkü dibînin li derve tu dema ku tu dijî wek însan tu tê hesibandin yani li vir ez vêya jî dibînim ev salên dawî de pir êku hevalên me ku ji Tirkî derketin ji Kurdistanê çûn roşilatê li vir mînak xwediyê karekî baş e lê dîsa jî jê memnûn nîne ji ber ku kartenê têrî wî nake dibe ew ê zarokê min li vir çawa wê bijîn her gav di şer de di pevçûnan de di nasyonalîzmê de mezin dibin niha em lê dinêrin tu jin bî ji destê mêra mafê têbin pêkirin tu Kurt bî ji gişa mafê têbin pêkirin yani ne tenê Kurt ne tenê jin ne tenê zarok tu çi bî xeynî te ji olî de jî were xeynî te herkes te biçûk dibîne naxwaze tu bijî ve azadî bijî yani jiyan ne tenê yani jiyan tiştek were ku tu gerek azad bî fikrê te azad bî lê Tirkî em dinêrin azad bûn tune di ramanê de di romanê de di jiyanê de tu nikarî azad bî yani weke te jî pirsek jî pirsî tu jî dixwazî gelo tu heriyan werî
Ez naxwazim ez herim ji ber ku derdê min li Tirkiye ez aktivîstekî mafê mirovanim ez dixwazim ciyê ku ez lê dijîm wê dira bikim cinnet wê dira bikim çêtirtirîn ji niha ve lê ez ji derdora xwe dibînim ki her yek bi awayekî dixwazin derkevin dervê Tirkiye û bi vî awayî jî ez ditirsim ku zêdetir jî pir be çünkü hêvî nemaye ji bo wî jî xetere ye. بله سپاس بله ککمل ساله مراد دبیجه هیوی نمایه تچ دبیجی کرم که Yani ve müjarede o anket dibêjin Kurdiya ve nayê bîrome. O راپرسی anket rapirsî ve rasta biborin. Yani o rapirsî ji bo çi arman jî hatiye çêkirin û hedef wan çi ez vê baş nizanim. Fakat tiştek bala me kişand piraniya we gunem kemalîstin neta perwerin yani. Ev manîdar e. Ev rapirsîn jî care gur pirsan meylê insana tê guhertin yani. Heta bersîva didin jî bersîvê heyên jî dema işaret bikin ana wê bersîvê bidin zanabûn hin bersîva ditêne hina dênayînin. Fakat çawa kek murad jî anî ziman yani bêkarî Tirkiyede û Kurdistanê taybetî pir e. Îşe jî îşe giran e. Ê ku dixebitin jî ne dilxweşin. Mamûr bin bandorekî giran dene. Karker mafê wan pir zayıfın. Gelek xortê me ne xort jî dixebitin sigorta wan baş naye razandin. Maaşê wan baş nadin wa îşê giran wa dikirin. Vê elê de mesela ev taybetî jî yani ev sektora taybet karê taybet zengînan vê elê de pirzgirêk pirin. Ev vê şikayet jî vê elê de pir tên derneka me kumalaya me. Ez dixwazim noxtekî benim ziman. Yani ev çi sala berê jî her tim welatê me de şer çîbûne yani Dêrsimê Qoşgirî Serhedê Agirî Botan hemî herêman de jî tesîrik neyînî psikolojik ser gelê me çêbiye yani. Ji xwe acizbûn çêbiye. İstikrar tune li welatê me. Mümkün e gelek ciwan belkî jî dixwazin herin yani. Vê derê de noxtek mühim heye. Yani wekû em bêjin mafê her kesî ye ku eger metirsî ser jiyana wî û ser malê wî hebe mafê her kesî ye welatê xwe terk bike here welatek dîtir ji bo wî jiyanek em bêjin bextewar ana xwe jiyan bike ana xwe bide jîn yani. Ev noxteyek mühim e yani. Wek hûn jî dizanin 12 Eylûlê de piştê hinga pêşî hinga jî gelek siyasetmedarên me aktivîstên me yên Kurd em bêjin mafê Kurda Paristan çûn ji derve. Ev tiştek pir normal e tebî ye yani jiyana wan xeteriyê de bî. Piştre jî va şeştê û çarê pêve heta heştê pêve her tim welatê me de şerek tund û tîş çêbiye yani. Heta şerek bê hesab bê kitap bê serûber ve şerek qireş çêbiye. Ev hêla maddî manevî û derûnî de psikolojîk de tesîrî giran ser ciwana û heta me hemîşka jî kiriye yani. Ciyê ku bêhêvîtî hebe hava jî îşaret kir wê ciyê de insan dixwazin biravin yani derfetê we heve derkevin ji welatê xwe. Ez ji bo wî welatê me daha betir bêjim ya Tirkiye civaka Tirkiye ez baş nas nakim bixabin ez ya bêjim. Ev rastiyek e. Ama hin rastî jî hene ana Sêrtê û Mêrsînê yewmiya karkerên rojane em bêjin amele Sêrtê buhatir e yani. Em baş dişûpên vê de. Heta belkî Stenbolê
kare rojana madem ki taamele karkeri وڵاتی خواوی کاری هەبکە یعنی ev mijarekin ki evdiye jî yani bir de ev mühime yani ev bersive dayın mesela yekî gotiye em dizî vesaire rakin enava gotiye pirani em perwerde rast em bekarî yani bêîşî rakin fakat balkeşe yani kesî ne gotiye em demokrasiye benin Türkiye yani ez dixwazim ser ve mijaret Ciwan ra ne lazım eseyde. Ha ne pirsîne yani işte lamanê min got ez zêde bariyê ve anketê naynim çünkü pirsa herî mezin sereke a Türkiye pirsa Kurdaya û demokrasiye yani eger demokrasiyek rastaqîne hebe normê em bêjin Avrupa'da yani normê İskandinavya welatên Rojavayê Avrupa'ya da mesela Kurda û Kurdistanê jî çareser bir yani ve çareser kirin yani çima ev bersîm negot newa ya hûn demokrasiye jî kemasî heyan tun yani belki mijara mafê mirovan da teanî destnîşan kir em mijara de hinkî van nokta baxin yani şer û alozî û bêhêvîtî hebe pir tebiî ku ciwan berê xwe bi xeyala ji xwe re çêkin em ê herin İstanbul bixebitin kar bikin an em ê herin Avrupa em ê herin zanim kû derê yani ew heye ama ji bo welatê me yani ev şereket taybet yani ya baş bizanibin yani ser yek ser ciwana yani işte wan tehdîtkin wan ditirsênin digirin berdibin girtin pire wana yek ditirsênin yani her bi qeşte ji wan dere here ti wan dere çıt yani her ji xwe re küvet çi here yani ev heye yani ev berê zeh çêbiye û heye jî yani ez dixwazim viya benim zaman noktayekî vê derê de ez işaret bikim dîsa dubare dibêjim eger ser şexstekî ser kesekî yani tehdîdek canê wî malê wî hebe ew mafê wî ku wê herêmê terk kê herê derekî ji xwe re jiyan bike spas Ez jî spas dikim belê ez jî hema bi di hevoka ez dîtinê xwe bînim ziman ez dixwazim viya bêjim cudayî di nava xortên Kurda û xortên Tirka da heye ji sebebê ku dixwazin derên Tirka dixwazin jiyanek daha baş di alê aborî da jiyanek baş heta di alê sosyal da jiyanek baş heta em bêjin ciyekî ku demokrasiya wî pêşketî be û di alê aborî da pêşketî be ew herin wirî wê ew jiyanek daha xweş bimeşînin ew ji wê bonê dertê lê ê Kurda di aliyê him ev tiştên ku xortê Tirka ji ber wî diçin jiyana baş xweş ji wê bonê ye ê Kurda ê didiya jî xwe di xeteriyê da bibînin pêşeroja xwe di xeteriyê da bibînin evan êrîşan êrîşên nîjadperestî û ev şerê heyî ji bo ciwanên miletê Kurd xeteriye ciwanên Kurd ji wê bonê xwesteka wan ji wê bonê û ew xwestek jî hetanî ku Kurd li ser erdnîgariya xwe nebin desthilatdar xwe bi xwe îdare nekin nebin dewlet jî ew ê berdewam be mixabin ew ê berdewam be belê mijara me sisiya mijara me didiya û sisiya hinkî bi heva girêdayî ye mijara me sisiya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rewşa mafê mirova mafê mirovan di çi rewşê da ye wek ku tê zanîn car bi car wexta meriv televizyonên xwe vedike û li nûçeyên televizyonên Tirkiye godarî dike dibe welayet walîtiya Wanê 15 roj xwepêşandana qedexe kir lê ew dawiya wan 15 roja tinê 15 roj diqede 15 rojê dijî 15 roj diqede min li ser înternetê dî di derdora 405 nizam çend roje ku
والتیا وانه و قدخه دومینه عینی تش جبوی والتیا مردین جیه جبوی جولمرگ جیه و هر وکیدن اف تی واتیا بن پیکرنا مافه خو پیشاندان یا خو ifade کرنی دیا انسان وقتا کو کوم دبن دخوازن تشتکی پروتستو بکن به تایبت مخالف و کرد ایکو مخالفه حکومتینه و ایکو کردن دخوازن کو امبیجن کوم ببن و خواپیشاندانه کی بکن ایریش لوان تین کرن هم هزین امنی ایریشی وان بکن هم جی لگلک دبران به تایبت وان باجارن متروپولین ترکیه نجات پرست ایریشی وان بکن دیسا امبیجن مافی رخستنبونه جی لترکیه ده خطریک مزندانه وک کوته زانین پارتی آزادیا کردستان PSK و PDK Türkiye و دیسا پارتیا کمونیستین کردستان ده حق وان دا و ده حق HDP دا دوزن گرتنی داخستنی پیکاتنه و او دوز در حق وان پارتیین کردستانی هر چهار پارتیین کردستانی دا دوز اندی ده مرحله داوین دایه دیسا خطریه جیانه هی وک کوته زانین کوته کرد بی ده همان دم کی دا دمک نه دیار دا ممکنه کو ایریشی تبکن ل آله دنابا مرسین و انتالیای دا ایریشی یکی باشور کردستانه کرن کردکی باشور کردستانه بو ایریشی وی کرن دیسا ل ترابزون امزان ایریشی باشوریا کرن دیسا ل آله انتالیا و مغلای ل انسانا لگرین دکرن لسروانا کاچکا کردن نکردن کو کردات خفالتن وان دخستن ددام وان شواتن دارستان anda دیسا ل آله برا رش لوان پارزگاهم برا رش وقتا کو کارکرین کرد این دم سالکی و دچن لوره جبوی جواندنا فندقا و جبوی جواندنا چای کو دچن لوان دخن ایریشی وان دکن مافی جیانه جی امزانن ده خطریه دایه او دیسا لرحای امزانن کو اوکان جوتیارن کرد جبوی کاربای elektrik وان گرتن جبو کو زویه خو آب ندن و elektrik آب دن دولت elektrik گرت اوان جی خواستن خو پیشاندان بکن پولیسان ایریشی وان کرن نهشتن کو خو پیشاندان بکن هری داوی استکارم میناکه کی دنیجی بدن ل جولمرگه خباتکاره کی کارگوی جی یکی پولیس را جی کی جرا هنک کلوپل شاندنه او جی وان دبه کو تسلیمی مالاوی بکه دچل دری دخه کس دری بناکه او جی وی کاغذه کو جرا هاتیه دور دا تلفون وانا هي تلفوني وان دکه جنا پولیس برسیب دده ابي اجد به حيران من اوكي وهانيه من اشياء وهانيه كو تسليمي وبكم وندري بناكن دري بدكجن او جي اشياء تسليمي جن كدكو دچجي شيخو باشي پوليستين ويدبن قراقوله پوليسا لوري ifadeyi digirin dibin te jinkera gotiye canım sedemawi ifadeyi digirin o paşi wî berdidin wî berdin lê wî dikin
em bêjin seyareyan polîsa wî divin nêzî ciyê îşê wî cîkî wî datînin piştî ku ew wî datînin îcar seyareke sivîl tê û li berê disekine ew çend hevek û serçavê wan girtî peya dibin çar hev û têra wî lê dixin wî dikutin berda û eviyanê radikin nexweşxanê li wirê rapor mapor jî distîne lê tu encamekê jî jê derneketiye yanî mafê Kurda û ku jiyanê bi rastî çiqas heye ez dixwazim ku ez wî ji we herdiya bipirsim berê Seyda tê çi bêjî Valla mijarek pir dirêje yani saatan bu dikare serviya biaxive gelek Wallahi binakê ber çavê min ew heye ez heft deqe dem didim te heft deqe jî didim Murat kerem ke eger ez derbas bibim min agadar bike. ez ê te eşyar bikim Seyda Yani pirsak pir giring e û mijarek pir berfere he ama te numune anîn ziman fakat serî de em bêjin yani gava dijî demokrasî derbas bî yani esasê xwe de demokrasî Türkiye seqet e û kor e û bêdest e û bêling e yani navê xwe heye can cana hinek em bêjin pêşketin hebe ew devlet bi zanabûn jî wetiye hinkî civakê evedî dike û piştre jî ayar dikin yani serî de anayasa xwe nedemokratîk e yani ev pir mühim e yani yasan partiya nedemokratikin yani em çima nehat bêjin em bê kesin bêxwedîne ême temsîl jî dikin pişt deriya de ji ber ku yasa Tirka wisa me ya dewletê wisa ye pişt deriya de bazaran tên bijartin digel wiya jî qeyûm hatin ser belediya mesela bajarê mezin û ê piçûk û navçe û vesaire yani ev demokrasiyê vegirê daye tenha gavadî behs kir yani yani partiyên navê Kurdistanê tê de yekser dibêjin vî navê Kurdistanê rakin û em ê we bigirin û we ciza bikin yani goşarek tedîk dik mezin serva dikin insanê çawa bêne vê rêxistinê de jî bikin HDP ev qas çend sal e yani 10 saleke dema hatî avakirin jî yani û pêş dema hatî destpêkê jî hatî avakirin jî ya dibêje em partiya Türkiye'ne yani son dixwin dibêjin her roj dibêjin son dixwin bêjin em partiya Türkiye'ne ji bo gelan vê mücadele dikin vê têkoşînê dikin xebatê me ji bo gelin hemû Türkiye'ye û em Tekirdağê jî Hekarê jî wek hev dinêrin û em mücadele vî dikin can cana tên Kurdistanê pêşa du sê roja jî hatin hin kelimê xweş dibêjin yani çek milat jî şiya yani dilxweş dibe em bêjin dîsa bawer nakin yani yani niyeta insana dixwînin hundirê insana dixwînin yani mesela demokrasiyê vegirê de ye na yek em bêjin mafê kesayetî ya dema te got maf em ê çaxê yanî me got anayasa bingehîn yasa bingehîn xwe dijî demokrasiyê yasan ve kanûn ve tev dijî erdîne maddeyek xizmetê de em kanûnê navnetewî qebûl dikin yani Avrupa Yekîtiya Avrupa qebûl dikin wê jî pê dikin yani mesela ji bo Selahattin Demirtaş çend kez dî dibêjin vana zû berdin yani ev dijî ev antidemokratîk e bernadin mesela Qeyûma dünya evet bêje antidemokratîk e dîsa dimeşînin yani meselek pir mühim e yani mafê kesayetî hemû tê bin pêkirin te numune anîn ama en ya mühim mafê kolektif tê inkar kirin xelkê Kurd xelkeke milleteke mafê wî yê kolektif heye ku xwe rêxistin bike xwe rêve bibe
و yani bajarê xwe idare bike û meclisa xwe hebe û xwe îfade bike xwe rêxistin bike. Ev hemû hatine binpêkirin yani. Em şwê derê dest pê bikin bêne heta ser şexsa. Mafê her şexskiye ku biriya çapemeniyê xwe îfade bike. Ana azade kîj partiyê de bive endam. Ana azade kîjan sendîqayê de bive endam. Hewek em zanin yên endamê keske bi hezaran mamosta û muallim mamûr ji kar avêtin ev 4 sala didome yani. Başa kîj kitabê de heye, kîj yasayê de heye. Bi çi şeklî avêne îdare destnîşan kiye ev jî vî şüphelî me niyeta vî xirab e. Ev aqrabayê wî an tiştekê vî de tiştek heye ev ji me re nelazim e jî avan de. Yani mafik giran ê demokratîk binpîkirine yani bêhêlê de yani. Emî hukuk dişîne yani. Kek Murat daha bi tirtkare ve destnîşan bike yani. Wekû reqam destê de hatinin vêlê de me xwe zêde abede neke. Em tevî zanin her kesî me çend kesê derdûrê ve nasê ve yani. Nasirtê 20 heb melaş kar avêne, çend hebî gerî paş de kişandir. Ti yani darazandî jî serwatine yani. Rojekî navê al emniyetê de jî tune yani. Hayata xwe de rojekî ew dînekine îdare gotiye ki ev jî şüphelî me yani. Ev he ne gormeye bila herê yani. Hesabê min nayêtê bila herê yani. Mafê her kesiye ku derkeve cihekî uygun yani bajêr de nava şarşê beyanamekî bixwêne derdê xwe îzah bike yani. Ya tev rabûne yani. Demekî me kumala mafê mirova şexa sêrtê me 20 kesa 30 kesa me daxuyanî dida. Mesela ser Herepçe, ser Şengalê, ser yekê Gulanê, ser 12 Eylûnê vesaire yani. Ser roja aşitiya a cîhanê me daxuyanî didan. Niha em mal de didin, mal de jî ew jî rabiye yani. Tirkiyê em didin yani. Çima goşar tehdit hatta ve derece hatiye yani. Vêhêlê de yani mesele zindana pir mühim e yani. Niha 10,000 bitir belki deste kek Murat de rakam jî hebin mi baxwe notinle da 10,000 bitir acil nexweş hene, nexweşê xeter hene li zindana de. Gor yasa lazim e ev derkevin ji derve yani. İlaçkirina vêlê de şikayet beretine. Didanê wan diçin, çavê wan diçin, nexweşî wan pirin, wan navin nexweşxanê jî yani. Pirin û vexanê de pizgirik hene, ava germ de pizgirik hene, paqijiyê de vê dema koronayê de gerek mafya bir pê bin yani. Belki em hina normal dibin, wekû serdana nexweş yani zindanê û filan. Ama Seyda divê mijarê de gotinên xwe dawî ji kerema. Gotinê xwe dawî yani zindana de sorun pirin. Mafê mirova yani tê binpêkirin. Mafê esasî gelê me hatiye binpêkirin. Mafê kesayetiya jî roj bi roj zêdetir dibe vêhêlê de yani rewşa Tirkiye û welatê me de binpêkirina mafê mirova pir zêde bûye. Belê. Gelek spas. Belê Murat te çi bêjî? Yani wekî te jî got yani pir binpêkirin hene li Tirkiyê di her awayî de hene, di her çikê de hene jî lê çima waniye ez dixwazim vîya pê ewî du sê reqema bi we pê bikim. Di sala 2020 de ê ku işkence dîtine o serî li wextê kirine yani herî kim 605 kes li Tirkiye işkence dîtiye. Ê ku hatine wextê. Rakamên îhadê derdorî 3,000 kes e. O ji aliyê din ve em dinêrin mesela weke mafê çîkê civîn û xwepêşandanê. Li Tirkiye li merkezagona Tirkiye'de ji bo civîn û xwepêşandanê de tu belya civînê izin nastînî. Lê em dibînin tu demaka nigê xwe davê derve dîrek polîs tên nahêlin tu bigere bi civî.
ji bo çi vanago niha divê gelek em tiştekî tespît bikin. Tirkiye bixwe nijadperest e. Hişmendî wî nijadperest e. Divê îro AKP besibê partiyek bin de ama hişmendî nijadperest e. Di salên 1930 de wezîrê ez divêm wezîrê zanyariyê bû digo yani diya gotiye li Tirkiye tenê Tirk dijî. İlkê ne Tirkin tenê mafê wan ew e ku divê kolê Tirkan. Mahmud Esnaf Bozkurt. Evet, ew bû. Yani ji aliyê din ve dema İstiklal Mahkemeyi de medî. Berê ceza didin, paşê dibên em ê li ser wek mahkemek vekin. Yani ev ji ku tê ji ber ku Tirkî nijadperest e. Carna ji bo ke xwe şêrîn ji Ewropayê re şêrîn bidin naskirin, carna divê em piçekê di mafan de em dinêrin wek vedikin, wek zelal dikin, lê dawiya dawî dema ku ev di kîmyayê de çîke turnusol kağıdî dibin, kaza turnusol e. Dema ku maf peyv tê ser Kurdan li wir turnusol kağıdî karê xwe dike. Tu wek Kurd yani em divê li Tirkiye pirsa ewil çi ye? Kurd tenê erê mirovin wek xweserin lê mafê wanî wek kümülatîv hene yani mafê wanî bi gelanî hene. Di wan derê divê mafê wek tune. Yani em nê dinêrin li ji aliyê din ve li girtîgehan em nê dinêrin di girtîgehan de di 2020 de meha ewil de wek qanûnek nû anîn divên li wir heyetek çêkirin. Navê çavkanî û birêvebirinê yani îdare ve gözlem heyetî. Heya niha ê ku li girtîgehan bûn bi şert ê ku dema wanî bi şert derketinê dihat dîrek derketin. Niha heyetek derxistine holê ji wan re ê ku girtiyan re dibêjin hûn poşmanın yanına ê ku siyasî re. Eger tu bêjî poşmanın tu karî derkevî. Tu nebêjî poşmanın tu dîsa heya dawiya dawî cezayê te çi be heya dawiya dawî tu li hundir dimînî, li girtîgehê dimînî. O ez karim mînakek din jî bidim. Mesela li Antalya, li Manavgat şewat derket. Li wir em giş me got divê gelek demir dest ev şewat bê tefandin ji ber ku yani xwezayan bê ye. Ji mehê vê mehê de li Diyarbekir ciyek heye navê kent ormanê cê Betlanê yani cêk nepirmezine çar zarokên ku temenê wan emrê wan 13 sal. Li wir demek dikevin avê paşê derdikevin cilê wan şil dibe li wir cîkî vê dixin o şewat zêde dibe. Ew bi xwe telefonê îtfaiye dikin. Her du kes yani ji hev du cuda du kes telefonê îtfaiye dikin paşê vana hatin girtin. O yani belli ye ne ji bo şewatê çêkirine belli ye yani ji bo ke zarokin cilê wan şil bûne dixwazin zuha bikin tiştek ne dirê de çêbû ve her çarjî tên girtin. Ji ber ku divên ev bûyer ji bo terorê hatiye çêkirin. Ya diyem 13 salî divê gelek şube zaroka polîsa bu an re peyve berê dibin Emniyet Müdürlüğü, tema polis okulu dibin, tema wê dira. O li wir işkence li wan tê kirin. Ez li wir bim, ez bi amirên wan re peyvîn yan hûn çi dikin? Lê dawiya dawî hatin girtin. Nihaviya li bajarên hêla Rojavayê yani bajarên Tirkiye vaya wê bi gotane vana zarok. Lê dema ku li Diyarbekir dibe ya jî li Kurdistanê dibe divên vana terorîstin. Ege me terorîst min jî zarok min jî wê sibê ro bin terorîst. Yani ji bo wî ez dibêm nijadperestin. O her carê em dibînin zêdetir xerabtir dibe. Ya dawî pir demam wê dibêm kêm ma li Konya Meramê
ji malbatek heft kesên Kurd hate qetil kirin. Dibe bêhnek dibe yani carna dibe ku malbatan de gengeşek derkeve tiştek ve lê idare dibe wek wezîr wek polis bi şeffafî veya lê binêrin. O alîkî dibe ev ya qetliyamek nijadperest e. Roja ewilî hîn roj li ser nekulpiye hem wezîrê hundirîn hem jî walîtiya Konyayê divê viya ne nijadperestiye viya navbera her du malbata de biye. Peyvek eger iddiayek nijadperestî hebe divê gelek tu ser wê bisekinî. Alîkî ye idare ya jî walîtî ya jî wezaret roja ewilî divê viya tune. Ji ber ku aliyê din Kurdin bê ceza dibînin. Yani êku tiştekî li ser Kurda dike weke te got li Meramê, li Bursayê, li Behra Reş de li van de re êku vana dike divê dizanin ku du roj şûnde rojek şûnde wê derkevin bê ceza bibînin. Hem gel viya dizane hem jî wek polis, jandarma vana dizanin. O yani ji ber ku nijadperestî ji ber ku dibe welat welatê me êku newek me nikarin li ber bijîn. Ji bo wê jî li Tirkî em lê dinerin ev piştî 2015 de tegoya li Wanê derdorî 400 tiştek ro. Ne 400 roje? Jorî 3 salane girtiye. Ya mînakek din jî bidim müştere li hundirê Sûrê ev 6 sale 6 tax girtiye. Ji bo çi girtiye mev nizan. Yani ev ne tiştekî hukukiye, ne tiştekî meşruye dibeke hukukê de tiştek bikin o biryara waliyê tune ku çîkê bîne qedexe deyne. Ama li Tirkî ditîne. Qayyum 127 qayyum heya nehatiya vê. Gotinê xwe dawî ji kerema xwe. Yani ji bo wî Tirkî divê mejiyê xwe derişke. Yani o ev mejî derişkirin jî ne pir hêsan e. Ji ber wê yekê jî wan ya didome dibên em xurtin em dikarin bikin. Belê. Bi rastî ez jî hema hevokekî bêjim hetanî ku em bi wan vegirê dayîvin û em wek metîngehekî bimînin ew ê ev karesat û ev hal û ev ehwal wê tev werin serê me divê ku em zû ji vê belayê xelas bibin. Yani ebî milletê haneyê ku me îdare dike belayê gere em ji wê belayê xelas bikin wek millet. Belê em derbasî mijareke din bibin bi rastî divan heftiyên dawî da hin karesat çêbûn li parêzgeha Antalya û Muğlayê Tirkiyeyê şewatên daristana derketin. Dewletê Ewlê xwest ku têkestiyê Kurda got terorîsta çêkiriye filan û bêvan û ew hinekî xelkê wî jî provoke kir. Ew jî derketin nêçîra Kurda çend Kurda ji xwe girtin qefaltin wan xistin filan û bêvan. Paşiyê hat femkirin ku dinya germ dibe û ji wê bonê jî şewat dertên. Yani perçekî cam dikare bibe sedemê şewatê. Dîsa li aliyê Behra Reş bi taybet li Kastamonu û li Sinopê her du parêzgehan dîsa lehîra bû. Bi rastî însan wexta ku karekî kir divê paşiya wî jî bifikire. Di devê newalan da xaniya çêkirine ew jî bu sedem ku lehî li wan rabû û dîsa ew tomruk dibêjin ew darên ku ji bo texte û çêkirinê û mobilya û filan û bêvan wan dara jî ew te bi hezara bi milyonan dar bi avê da çûn û pira girtin û pira teqandin û di behsa hest mesajî dikin ew em bêjin barajên ji bo Karebayê. Lê tiştê ku ez ê bêjim
li Bakurê Kurdistanê jî lehî rabû. û li Bakurê Kurdistanê jî em bêjin daristan şewitî lê belê ti deng ji rayedarên dewletê ji televizyonên wan dernaye. Heta li Dêrsimê Dengê te pir qut dibe mamosta. Wallahî nizanim. Li Dêrsimê ew bû. Em bêjin êko çûn îtfaiye ku here ew bike wirê wê şewatê bitemêre nehiştin ku îtfaiye û xelq jî here bitemêre gotin ew der deverên ewlehiyê. û paşiyê jî en paşiyê jî li devera Şemzînanê jî şewat derket. Ew şewat sê roja dewam kir nizanî dê qediya ne qediya ez vêga nizanim. Belê kek Murat şuwayê xuyaye ku Seydayê Mela Saleh ket ka em tê bêjî çi? Zanist bi sedan sale çima lehî radibin, çima yani çawa lehî radibin, çawa mere xwe ji wan ji lehî biparêze, yani ji çawa ji şewatê biparêze dibêjin. Lê Tirkî zanist ne bi qîmete. Meha ev sal derdorî nedeh sale hin bê qîmet bûye. Tu bajar li ser rê av de çêkî ya jî tu li her derê santralên ji bo avê çêkî ji aliyê din ve tu ev ji bo ke dibe ya bi Tirkî dibe cure serîsanma tu li vana nenêrî wê vana bêserê te. Lehî çima çêdibe yani me jî ji televizyonyan yani li ser rêya avê çêkirine. Lehî elbet bê. Lê merev dibîne li wir jî barajek heye, ew jî teke ji ber wê jî av pir hatiye û weke te jî got tomrûkên darên mezin rêya avê jî girtî û yani av cê xwe diye. Bajar ne li cê xwe ye, av cê xwe diye lê bajar ne li cê xwe ye. Erê li mesela em dibînin ku hem li Şemzînanê hem li Dêrsimê hin şewat didome. Lê dema ku şewat li daristanên Kurdistanê çê dibin gel bêdeng dibînin. Yani wek nabînin tu li televizyonan qet nabînî. Ji ber ku dibin eviya ji bo ewlehiyê baş e, ji bo me çêtir e. Daristan tune bin em ê bi çavan em ê her derê bibînin. Salek berê li Licê dîsa li Daristan bi destê jandarmeyê ve hat şewitandin. Li wir gel gotin ev der cêmeye em dixwazin li vir Daristanê de lê gel hat işkence kirin. Lê viya em jî çûn wek heyetekî bi îhadeyê ya Diyarbekirê re em çûn gel ditirse divê bira navê me derbas nebe ji ber ku navê me derbas ve wê ev dewlet dîsa bê ser me wê êşî me bikin wê em ê işkence bikinin. Weke min goya şewatê me û şewatê wan jî ne wek hebin. Şewatê me divên yani şewatê me çima çê dibin em ne zanyarin em ne zanistin em ne wek wanin wer dibînin ew de mafê wanî herî mezin em ji wan re nama av didin bila li cê xwe bisekinin. Ew maf divên ev mafê me ye. Ji ber ku em zanin mesela baraj ji bo Kurdistanê Tirkiye çima ew pir çê dikin divên bajêr ji bajêrê cuda bibîne. Yani hevdû nebînin em wek sinûrên xwezayî çêkin bi barajan re. Şewat çêde gelê Şemzînanê gelê Dêrsimê dixwazin ke herîn şewatê bi destê xwe bilefînin lê dewlet nahêle. Divê li wir derdemê ewlehiyê ye divê bira bişewite. Lê başekî darên Kurdistanê jî herhalde berxwederin tu çiqa jî bişewitînî salek du sal şûn de cê xwe dîsa tije dike. Yani weke cara di Beşawîl de jî min goya Tirkiye mijat perest e naxwe Kurdistan war bibe şêm bibe xurt bibe ji ber ku xurt bibe wê
zincirê xwe ji hêla Tirkiye biqetîne, dixwaze her gav dibin destê wan de be. Yani me jî xwest em herin ji bo şewatê, lê digotin em nahêlin. Weke mesela mînakek din jî ez bidin. Weke dibe ku mesela mêr jinek bikuje, li Kurdistanê jê dibêjin tore ji cezayê danaxin, ez jî naxwazim daxin, lê li rojava bêkuştin divên ev gelenek e. Ji belê de heye, û ji bo cezayê tê daxistin. Aynı kanune, kanunek li vir tiştek dine, li rojava tiştek dine. Yani derdime ev ku em xwe wek wan dibînin. Lê ew li her derê dibîn hûn û em ne wek hevin, hûn viya qebûl bikin. Em ê yani berxwe bidin ji aliyê sivîl ve mafê çi gelî yani gelek li dinyayê çi be em ji bo divê gelek berxwe bidin. Daristan ew yek dişewtînin em dehan çêkin. Şaristanî ve ew dibe. Yani divê gelek em şaristanî be şêm bikin bajarên xwe, welatên xwe. Destê me de ev heye. Meha. Belê. Gelek spas bêhêviya ku em ê şêm bikin. Berê Seyda ketî wê car nethatî kerem ke. Pirser şewat û lehî bê acaba? Şewat û lehî li wiyalî jî çêbû û li Bakur jî çêbû û çima şewat û lehiyan Bakur nayê berçava û kes behs nake taybet wan televizyonên wan û çima ême em wek sêwiya man. Ez Belê, spas. Dîsa eger ez demê xwe bibûrinim, min agadar bike, hişyar bike. Na Türkiye yani sistema devletê û partiyên wa wekû civa jî piraniyê civakê yani xistine mejiyê wan de yani lingê wa bitapile li erdê bikevin tenê bin jî kes wan dera tune bijî yani wê derdora xwe birinin stûşkî yani yekî Fakirê Kurd 10 kilometre 10 metra jî dûr vê bijî ola ew bî sebeb yani. Yani ew çêkirine ji xwe re, kirine adetmane ji bo ku kemasiyê xwe veşêrin, bêtedbîriyê xwe veşêrin, ji bo ku diziyê xwe û talana xwe û tiştê xwe veşêrin. Ama wekû insan bi rastî jî ew dîmenin şewatê dema min dîtin insan û heywan ew qas kevin xeteriyê de canê wan û malê wan û ew qas daristan şewatîn ev xwe pir pê xemgîn bî pêşam jî taybetî jî ew lehiyê çêbûyîn wan lehiya de jî dîsa wek tê zanîn yani ew insan çi sûcê wan hebî yani projeyê wan xeletin, bajarvaniyê wan xeletin, tedbîrê wan tune bêçareman ve ew kesin mirîn jî em ji bo wa şexsî rehmetê ji xwe re dixwazin û malbatê wan sağ bin jî lazim e vê êlê de em pir hesas bin jî yani bi rastî jî em pêşan. Ama derket meydanê ku dewleta wan çixas bê tedbîr e, çixas bêxem e û çixas ne rêxistiniye yani. Em vegerin ser yê welat nahake ku wa 30 sala 40 sala çiyan me daristana dibirin ji bo ewlehiyê yani. Yani sereke mijara wan ewlehiye. Adî jî zaten dilê wan nepêve ye. Kekî Murat jî işaret kir. Yani vê derê de kar û ticareta wan esas e. Van dera didin zalamê xwe kesê xwe dibêjin herin ji xwe re bibirin û bêrin werin yani. Bila mênin çiyayê rût yani. Em dikarin deha nav jî bêjin. Şewatê me nava îsal vanê 30 sala jî carna ew xwezana bûn şewtênin û carna jî ji xwe de şewitê ana rê yekî yê rêwingî ana şivanekî ana insanê wan dere çin bêxemî di şewtênin
kes naçı ve namrıcı dibêjin evlehi tüne neşin ve neşeri yani çiğ mefkacı o salê borî şawitin ana hiç ne kez zêde çapemeniye sêrtê nizîngê sêrtê wî alêava burta şewatek çêbû gundiya vemirand rast e devletî jî alîkariya we kir sê çar roj dewam kir yani na baş xeleta anî ziman heqîqeten em pir pêşan dîsa pê tedbîrî bê rêya wan şaş e cihekî şaş derçekine gundê wan yani bê nîzam çêbûne ne cihê yani ew qas gundên berê Kurda kaşa ve ser erdê tehta derê hişt çêdikan tedbîrê wan hebî yani ana yani vî esrî de bina çêdikin, xaniya çêdikin tedbîra lehiyê û şapê nadin. Belê sêda gotinên dawî bêjî ji kerema. Gotinê dawî yani mesela depremê de jî devlet xemsar bî dîsa xelqê me sorûna xwe rûbûrû dîsa van bendavin ku şêbîn pir muhim in yani. Ew jî hinkî dibêjin ji bo ewlehî ye dîsa hem ji bo ewlehî ye yani güvenliğê dîsa ama piranî kar û ticaret e yani. Sêrtê ser 15 proje re hene ji vana 10 proje bendava ketine kar de hesin yani. Vana jî heta niha ji ber av dema avê berdin dîsa xemsarin pê tedbîrin heta niha 20 kesan zêdetir insanê me mana bin van ava da gelek caret kevê çapemeniyê de jî em dibînin ji ber ku dem tune min nav jî nivîsî navê van hesa pir muhim e vê derê dîsa yek tişt pir muhim e devlet vê hêlê de xemsar e heta dixwaze bila pişa û tijêre hiç nederde ama lazim e ji me re derdibe yani em weku millet weku xelq em xwe şehatê xwe vemirînin tedbîrê xwe bigirin vê hêlê de insanê xwe hişyar bikin ji bo lehiyê jî em rêxistin bin yani em xwediyê xwe derkevin vê hêlê de rêxistin bin yani. Belê gelek spas. Bihêviya ku rêxistinên me sivîl, partiyên siyasî û kesayetên me navdar di vî warî da ji wan re xem be. Gelek spas Seyda. Belê em ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Wek tê zanîn di van rojên dawî da li derdora Şehbayê û Tiltemirê êrişên Tirkiye û hêzên bi ser Tirkiyeyê êrişan bi ser gundewarên wan deveran da dibin carnan jî bi dronan li wan dixin kuştî û birîndar çêdibin ew ê halê Rojava çi be dibe ku çi bikin em zanin ku di nava wan da hin hevdîtin çêbûn lê ji serê salê vir ve sekin andine lê belê îro min xeberek dî ez hêvî dikim ku xeberek xêrê be dibêjin ku cardinê Emerîka hevdîtinên navbera Kurda li Rojavayê Kurdistanê daye dest pêkirin de ya alaya Xwedê ez bêjim belê Seyda me tam kaydê we melaya jî bi bo ya alaya Xwedê Valla değişif ez xistim mela xistim Seyda kayê kûre derkevin zanin spas na belê nûçeyan da derbas dibe kesê vê hêlê de dixwazin bişopênin dibînin rojane yani Türkiye topbarana dike drona hedefê ku dixwaze lê dide kes pêşiya wan jî nagire mixabin yani ez ku derbas dim Afrin çay ket destê Türkiye'de bayraqa Rusya ve debî askerê Rusya ve debîn esas Kurda jî şer kir û wê derê parastin ji ber Daişê ve devleta işte gotin Kurda Afrinê bidin Sûriye gotin em nadin wan jî got keremke Türkiye were yani kez ne dostê Kurda evê hêlê de wan bajarê dawî jî hatin serê kaniyê girêspî jî girtîn Amerîka were bistêne yani em Kurdbûne bazara devletin mezin û ê navçeyê mixabin yani ew hevdîtin çêbin pir baş e lazim e çêbin jî
Ama siyasette de dibêjin yani herkes lazıma gavekî ber yekî ve here yani. Vê hêlê de ez rexne ser her du kenara jî karim bikim yani. Yani mijara me nerexneye ama mutkarevi ya bêjê. Yani bajarê Kurda ê ku ketin destê Türkiye'de yani mafê mirovan wê de binpîkirin rojane çêdibe, talan çêdibe, mal û tiştê wan dest ditênin ser. Veke yani çapemeniye dev derkeve raporê navnetewî de jî dekene. Yani ne ku iddiaya men nebêjin. İddiaya çavkanên mafê mirova vê hêlê de henin yani. Meselek siyasiye tabii. Na Rusya İran piştiriya Suriye'deki ve naxazın bikevi. Yani Amerika jî rast ji bo iş berjevendiye xal vediriye. Ama Amerika jî dixwaze vedire bingehkî çeke ve gelek arîkariye mazin jî birine ve herême. Canat bêjin em petrolê jî diparêzin, canat bêjin em zaçe ama bingeha xwe de yani vedire İsrail, faktura İsrail heye. İsrail welatek biçûk ye, nüfusa xwe jî hindik ye. Her çiqas teknîkî xurt be, perêwan jî xurt be ama yani coğrafyayek hindik ye. Dixwazin wana yani wekû biparêzin yani. Mafê Kurdaya jî bibin en hindik federasyon, en hindik yani hukûmê zatî em bêjin wekû Xweserî. Hatta serxwebûn jî mafê Kurdaya. Tabii mesela Kobanê dünyaya da çêbû yani nav û dengê xwe da vê hêlê de Kurda hemberê Daişê tu kesên Kurda şerê dijwar nekir yani. Yani vê hêlê de herkes ji Daişê tirsa, Avrupa hemê tirsa, Amerika tirsa, dünya heve şwan tirsa ama Kurda ji bo parastina xwe wekû mecburî jî şerek dijî vê rêxistana terorîstî şerê giran kirin. Em hêvîdarin wê derê Kurd bigihên mafê xwe yek rêziya Kurda hebe destek bidin hevdû, arîkarê hevdû bin ve dagirker ji wê derê derkevin. Esas dagirkerê esasî devleta rejima Sûriye xwe ye yani. Dikarim vê bêjim. Belê, gelek spas. Belê Murat te bêjî çi? Denk. Tamam, müzakir. Kurdistan Suriye'de devletin derdorê İran, Türkiye, Suriye û Irak dixwazin alozî derkeve. Ji ber çi vêya dixwazin li Kurdistana Sûrî hêdî azad dibe û derdê Kurdan ew bû ku ez wer difikirim bikin behra spî. Türkiye viyadî got ez rê li ber Kurda bigirim û dusê carê ket sînorên Kurdistana Sûrî'de. Naxwaze ki Türkiye ve yani Kurdistan ve yek parça. Kurdistan bi destê welatên mezin li Ingilistanê ve hat çarparçe kirin. Yani bu çarparçe lê Kurdistaniyan niha dixwazin disevin yek. Lê devletên mezin yani devletên mezin hem jî Türkî Faris naxwazin Kurd bibin yek. Dixwazin her gav di tesîra bandora welatên derdorê bin. Kurd divê çi bikin bi hevdû re bipeyivin. Bi Kurdên Başûrî ve û Kurdên Başûrî û Kurdên Sûrî divê gelek bi hevdû re bipeyivin û çareseriyek bibînin. Nav wan de nakokiyên ku ji derve hatiye îthal kirin vê betal kirin û bi hevdû re zêdetir bipeyivin. Erê baş e Amerîka li wir e baş e çêtir e lê Amerîka ji dewsa me wê şer neke. Sibê ro divê ew derve şaristanî weke berê jî got yani xurt bibe kare bi serdikê xwe bisekine. Mesela Türkiye karin çawa bê yani binpêkirina mafan dike li Rûhayê de em bi îhada Rûhayê re em peyvîn derdorî sed û pênc welatiyên Kurdên Sûrî niha li Rûhayê di girtîgehan de me. Çawa dikin
لور او çeteyên Daişê ev Kurdên ku li derdora mala xwe ne wan digirin bi zorê digirin bi destê çekê ve digirin û tînin sînora Tirkiye û Tirkiye jî wan dixe girtîgehan. O mafê wan tê bin pêkirin û diviya raporên îhadê de jî hene raporên tîvê de jî hene. Em diya bizanibin ku ne Türkiye, ne İran, ne Irak, ne Suriye naxwaze Kurd bibin hêzekî. Vî awayî mesela Gotinên xwe dawî ji kerema xwe. divên em ji bo Ewropayê awmûrek baş in. Yani em tenê li vir hene hûn dikarin karê xwe ji ser me çêkin. Kurdistanek Xurt be sibê ro tesîra bandora Tirkiye jî kêm be, Farisê jî kêm be ji bo wî dixwazin kî cem hevdû di vîya de jî her çar perçeyên Kurdistanê cîranê wan destê wan tê tene. Belê, gelek spas. Berê, em derbasî mijara xwe dinê bibin. Şengal. Wek tê zanîn divan rojên dawî da Tirkiye êrişî Şengalê kir. Hin rayedarên Yebeşê hatin qetilkirin. Dîsa hûn dizanin ku piştî Şengal ji Daişê hat rizgarkirin. Hêzên bi ser PKK ve li wirman û paşiyê heşt şabî jî hat wir di piştî karesata Kerkûkê û heştî şabî û hêzên bi ser PKK ve bi hev re hevkarî kirin îro jî li wirin lê Tirkiye wan naxwaze. Lê wisa xwaneyek û İran jî dixwaze. Îcar di navbera Iraq û di hev rastî hikûmeta Bexdayê û ya Hewlêrê da li ser Şengalê rêkeftinek de çêbû hat amadekirin lê mixabin ew rêkeftin heta îro jî natiye cîbcî kirin. Ez dipirsim gelo çima Şengal ev alozî ewa li Şengalê didomin Tirkiye çi dixwaze İran çi dixwaze hikûmeta Herêma Kurdistanê çi dixwaze û Bexda çi dixwaze. Ez dixwazim ku hûn bersîva van pirsan bidin. Belê seyda weka ku Murat ket hema em ji te dest pê dikin kerem ke. Tê çi bêjî? Yani ji bo Şengalê ne? Belê. Wek tê zanîn yani Şengal, Maxmur, Kerkûk heta çi Tusrumat û Xaniqîn ew herêmên nîqaşî ne pêwîst bî ser jimêr çêbê gur destûra bingehîn ya Iraqê ya federal lazimî ser jimêr çêbê û referandum çêbê. Eger ew herêm bêjin em dixwazin ser Kurdistanê bin wê kevin ser Kurdistanê rêveberiya û îdara fermî. Eger Iraqê bixwazin kevin ser Iraqê. Ya Iraqê çê nekir, en dayî Malikî got em çê nakin, yê peyvêra Abadê got em çê nakin. Dedî yani Kurda taybetî jî HDP, pêşkeşiya Birêz Mesûd Barzanî de biryara referandum bêdin, komisyon jî hebe, komisyona referandumê hebî. Kusret Resul û çend kes dî têde bî, Necmettin Kerîmî ez nexşaj bim, waliyê Kerkûkê. Referandum serket, yani ew mijarek dîtir e niha vê derê de Şengal ew xeta heta Kerkûkê û me bes dayî yani Bakurê em bêjin dinya Musulê û Maxmur jî daxil ew herêm ji bo İranê pir giring e. İran destê wê ji berê ve têde yani roja Hümeyni ketî iqtidarê heta niha Iraq jî wê herêmê ji xwe re pir giring dibîne. Yani erê nikarin bêjin olan vê anayasaya qebûl nakin falan. Rêkeftina Şengalê dibêjî navbera yani KDP jî imza kir. Her asas ew pêşniyarê Amerîka bû tiştê zanin Birleşmiş Milletler jî têde çavdêr bû yani. Ew jî têde ne?
گوتن بلا هیز نفرمی یعنی نه یاسایی هیچ ve bila derkevin. Kevedirine peki kevedire. Langirin peki kevedine o hacda şabi vedi. Na hacda şabi pere ve diziş İran eti önce dire giridari İran'ına ama ser bak zanın ser Şiiyanın yani ser Şiiyanın yani. Naxazın keko. Irak jî naxazı Şengal keveser Kurdistan'ı İran jî taybetî naxazı, Türkiye jî naxazı, naxazın herêma Kurdistan'ı xurt bibe yani. O kesin lehengirê jî naxazın. Herêma Kurdistan'ı xurt bibe. Aloziyê navbera yenekê de ket çapemenê yani. Vê derê de navbera yenekê xwe de aloziyê taybetî çêbîn. Wek em bêjin hevserûkê yenekê hat guhertin. Yekirêziya Kurda baş nîne vê derê. Serdevekî heye ama xev de hinkî alozî hene. Yani hikûmeta Herêma Kurdistanê lewaz bûye. Êrişin Türkiye jî gayri yasî yani Amerika jî daxuyanî da ev qetiyama çêbîn ê dawî. Netewî yekbûyî jî Yekîtiya Ewropa jî daxuyanî dan. Go ev tiştê hene zêde gaviye em şermezar dikin yani. Kê xurt bê siyaseta xwe dimeşandin. Mixabin Yekirêziya Kurda jî yani egiştî dibêjim pir lewaz e. Lazım e Kurd hemî hemberê van êrişa derkevin. Ama lê en serî hikûmeta Herêma Kurdistanê tund bersîve viya bide yani. Şengal Kurdistan'a o lazım e gerêdayê Kurdistanê bi wê derê jî nüfusa piranî eğer çend êzîdî piranî derkedine ama nüfusa piranî navçe Şengalê wê herêmê de piranî êzîdî ne Asurî hene Hristiyan hene lazım e ew herêm wekû em bêjin eyaleteke gerêdayê Kurdistanê be. Belê spas. Berekek me Murat. Kek Salih dibêje Şengal Kurdistanê katê bêjî çi. Kerem. Ez ji kek salih difikirim yani Şengal parça Kurdistanê ji ber ku niha çiman îdareya Kurdistanê de ye Kurdistana başûrê de ye ji ber ku Kurdistana başûr piçek lawaz bû o tiştên waniya derket holê li wir pirsgirêka herî mezin ez difikirim ku hebûne pek kê ye. Yani PKK li welatek azad de, federasyoneke azad de li wir cîbûye o ji wir dernakeve. O Tirkiye jî bi navê ke li dijî PKK operasyonan dike divê ez karim mafê min wer heye. Elbet mafeyên wek navnetewî de tiştek wek tune lê em jî dizanin ki xurt be maf destê wan de yani welatên navnetewî nikarin ji bo te tiştek bikin yani nakin jî tu divê tu vîya bikî em lê dinêrin li wir PKK'yê carna bi Îranê ve nêz dibin carna bi Aliyê din ve nêz dibin o li wir aloziyek derdikeve o vîya jî ji bo Tirkî tiştek pir baş e ji bo vîya jî her gav bombebaran dike em dizanin li wir sivîlên ku dijîn di bombebarana tüm Tirkiye'de jiyana xwe ji dest didin o her gav yani naxwazin li wir tiştek derkeve li wir eger Tirkî ev operasyonan neke wek wan tena serê wan bihêle dengek hikmet ve wan tena serê wan bihêle wê hêdî hêdî xurt bibin peymana Şengalê hebû lê Irak jî viya naxwaze ji ber ku Irak dixwaze Kurdistana Başûrê hêdî hêdî lawaz bibe destê wan pûç bibe
o C Kurdistan'ı bigrin, nafazın her du Kurdistan bikin hevdu, sinorin disa vek femni vek sunni çedikin, lur her derdi mezin PKK lure, o nahele Kurdin başuri eku vek resmine fermine tekemi muedra jur demirdes ji axa Kurdistan'a başvur diye gerek derkevin ku Kurdistan'a başvur ji kurttur be o vek bura kujine be o kurttur be. بله سپاس کک مراد بله ام در باسی مجارا خویدنی ببن افغانستان براستی افغانستان ولاته کی تبلیغه و جبره دا تبلیغه و مرب وقتا کل وی ولاتی دنیره پشتون لوره هنه تاجیک هنه هزاره هنه ازبک هنه حتی هندک بنجی در دور اسد 100,000 در نظام tam هجماروانا دبیجن کو کرد جیلو جیتی بوی رنگیه ده حیانی 1978 وک منارشی لوره هبو ده 1978 دا لوره darbe ekleşkeri çe bu o kesen koşkurat gotunem sosyalistin komünistin ev hatın iktidarı lebele henek ev bud lure henek لسروان آلوزی چه بود دنبالان آلوزی درکت سوویت ایوه دمه مداخله وری کرد و بابرا کارمال اوته بیرامن کو بابرا کارمال هانین سر وام خارجی darbe levdu kirin yani. Komünistler خارجی darbe levdu kirin. Are بابرا کارمال هانی او جه پیوا ایندی لوره شرکی نابخایی دست پیکر هنک هز درکتن و هنک دولتين بياني بنا امريكا وانجليز وفلان بيتشيكاوان دنابدا تبي چيني با تبي چي نابور هندستان با وهر وكيدن حتى تركيا مجي كتنابه وام özbek فلان وام چك داركت و شر دست بكر حتى کو طالبان ده 1996 دا کابلستان او iktidara xwe ilan kir. İktidara wan pir dom nekir. Di 2001 da piştî ew êrişa El-Qaide a ser Amerîka ewan jî Amerîka direkt müdaxeleyê Efganistanê kir got piştgirê El-Qaide Talibanê o لوري حكومتك بخبا وبناتو ايوا غريداي ابا كرن او حكومت جده 1001 حتى يرو حتى نيبان روجا دومكر لي واي جاردن امريكا وكشيا و طالبان بو دستلات دار انجا طالبان بري دغو گره پروژنا ندیتن گره مر کسک و نشل مجنک امه وان جزاب کن جنه کو پوره وان جبه دیتن امی وان جزات کرن براستی وان جزات کرن لورتا میدان وان لوان خستن ایجار اویان تابی خطری کی یجبوی دنیای هزم بوی رنگی لی خویای کو امریکا و ناتو هنک چکی خوشی لور هشتنو و بکشیان هره هجی هزن امریکا لور هنه لی کابله ji Taliban ra berdan. NATO jî Mustafa. Ere, îca hin çavderên siyasî dibêjin ku Amerika mümkün e ku sivê piştgiriya Rojava û Başûrê Kurdistanê jî neke. Belê, hem di mesela Talibanê da hem jî di mesela ew ê gelo Kurdistan jî bibe bîna Efganistanê. Yani wê Amerîka dev ji Kurda berda anna di wî warî da kek Murat em ji te dest pê bikin kere.
Naha li Afganistanê trajediyek insani heye. Em dibînin ku ji wir gelên Afgan dixwazin ji wir derkevin. Çünkü Taliban di weketê ji got di nod û şeşan de li wir bû û bikarabûnên wî ne baş bûn. Yani rejim hîn li wir heye. Wek mafekî insan hatine ji ber wê yekê trajediyek mezin li Afganistanê heye. Ji aliyê din ve me dît ku ji eger hêz ji te neyê bi derve ve tu nikarî birêve bivî tiştekî. Yani dibeke wek bir salek, du sal, sê salek tu birêve bivî lê hêz divê gelek ji te be. Li Afganistanê niha em dibînin ê ku ji firokeyan xwe davêjî yani bi tekerên firokeyan xwe dadirkirin û paşê dikevin newana jî dî. Em dixwazin ez bi xwe hêvî dikim ku di demirdest ve van tiştan dîsa yani li wir tiştekî baş çêve lê pir bawerî tune ji ber ku Taliban berê jî li wir bû. Yani çawa welatek îdare dike em dibînin çawa berê çêkiribû wê dîsa wê werbe. Ji aliyê din ve weke Kurdistan û Afganistan rowan her du binêrin. Li Kurdistanê tiştek din heye yani Kurdistan netewbûna Kurdistaniyan ji Afganistanê zêde ye. Amerika li wir derdorî ji 300,000 insan zêdetir leşker li wir ava kiribû. Di dusê rojan de wan leşkeran giş çekên xwe danîn û derbasî hêla Talibanê de bûn. Li Kurdistanê em dizanin mînak li Kobanî Kurd nehiştin ku Daişî têkevin hundirê Kobanî. Li wir têbîramin başûr, herêmê başûr jî alîkariya Kurdistanê Rojavayê kiribûn. Ji ber wê yekê nehiştin. Tiştek rast heye tu wek pêşeroja xwe di destê yekî din de bihêlî tu nikarî azad bî. Afganistan mînakek e lê İsraîl jî mînakek e. Welatek biçûk e hejmara wan ne pir mezin e lê bûn yani bû welatek xurt ji aliyê her avay ve ji aliyê aborî ve ji aliyê askerî ve welatek xurt e. Kurdistan ez jî nafikirim yani wê wek Afganistanê nebe. Dibe ku Amerika sibero ji van dera derkeve lê Kurdistan ne gele yani millete wek neteweke netewbûyîn nav me de xurt be em li ser vêya em bisekinin bakurî nepir netewûn belkî yani tek Murat dema me Kurd te ji ber wî gotinên xwe dawî dibe mesela. Yani ez divêm Türkînete we ji bo çi divêm mesela peyvên min dawî li başûr ji sedî nod zêdetir li Kurdistanê jiyan e. Li İranê jî were li Sûriyê jî were li Tirkiyê sedî pêncî pênc cuda ye yani Kurdên sedî pêncî Kurdên bakurî çûne Tirkî ji ber wê yekê axek wanî diyar heye û netewekin lê ev gerek de heşême de be em xwe xurt bikin em bibin netev ku sibêro Amerika, Almanya, Rusyaya jî NATO ji Kurdistanê derkevin ve elbet jî derkevin sibêro belkî daxwaza me ew be ku van welatê ji Kurdistanê derkevin ji bo wî em bibin netewekî em bibin yani leşkerek wek ordiyekî yek be wek zanyariyekî yek be bu wê awayê em karin Serviya yani hak be hak ji derkevin yoksa em nebînin Afganistan li ser şîrover nekin dibe ku sibêro Kurdistana başûr jî ya ji Rojava jî wer bibe. Belê Seyda tê çi bêjî? Kurd Seyda Kurd. Yani Kurd derken 3-4 dakika. Ha. Yenki dirêj ki ev bija pir dirêj e. Na mamostaya min ê hêja. Ez bawerim pir sat te bixwe de kêmasî ye yani. Çima yani ev
kev derexist Afganistan û Kurdistan yani. Afganistan Amerika wan ra rûnişt bazara xwe kir got ez ê derkevim hilbijartinê de jî Biden gotibî ki ez ê wî şerê dirêjî Afganistanê derkevim. Rûnişt wan ra got şerê min nekin em ê derkevin tarîx dan nizam çendê îlûnê yani. Ve hêdî haziya xwe kin derexistin. Ew Taliban rêxistin vî piştgiriya belkî hin kesin veşartî hin devletin veşartî piştgiriya Pakistanê û hêdî stand yani tirêxistin dît nevî wan dest danîse yani Taliban rêxistinekî Sünnî ye yani wekû Sünniyê tundin mafê mirova wê de bin pîkirin hukuka insana ve bepinkirin ve devletek paşketi bir yani. Herhalde hen bajarın eyalatın dijivan şerti kirin. Ev paşarı xoye navxayı jibikin. Xatereki mazana ve trajedik pir xarab jî ser Afganistan'a da bir. Ama hin tişte ve şartı yani ev tişte raya geçti dünyada Amerika dibêje falan ama hin tişte ve şartı hene emana nizanın. Yani acaba Afganistan ve hembere Çin'e bidin bekarını, an hembere İran'e bidin bekarını ve çibi em nizanın. Ama mesela Kürdistan'ı, başa Amerikaş Kürdistan'ı derket ve ki biveda salat. Dagir kerbene yani ve katliam ser Kürdaşi bin. Yani em ve baş dizanın herkesi zanın. Vaktin tekuşuna milleti Kürt, ve 200 salatı meşandın. Yani nehriya ve dest pepke ve bedirxaniya peşiyanga koşgiri dest pepke disti cara bitir serildane pir girin çibine. Teneva sale David em bejin hembere Daişi 2000 bitir 2500 ez neşajbim bitir peşmerge giyane xoş dest dane du cara hawqaz birindar çibine şerek Qaramani dane yani. Rêxistinê ki hakeza li başûrê Rojavayê Kurdistanê em bêjin Rojava dîsa ev hemî dîrok e yani. Hezaran navê çerguara derketiye ama hezaran çerguarê Kurda hene yani. Ya baş bizavin milleteki berxwedaya yani. Yani ama çiye ev jî şerek taybete didin meşandin yani ser Kurda. Ya Amerika derke ve dagirker erişi başvur jî bikin ve erişi Rojava jî bikin ve daha bitir ser Kurda katliam encamı ve çi derkebi ma ve dakirter serkevin na ez ne ve bariye deme yani. Vaktin Kürt hemdemine yani Kürt en dindarê Kurda jî yani em bêjin piçek welat parêz bin sekülerin yani kıymet dedin fikri insana yani nemone yani ez bêjim yani İngiliz bene hemû Kurdistanê derkevin eger kontrek nebe insanema ve o mevandar bikin ve kadrivan bikin yani em ne dijî dînin dîne em ne dijî olun dîne Belê sêda gotinê xwe dawiş kerema xwe. Yani vehele de ez bêjim lazım em Kurdistanê Afganistanê qetiyen nedin berçavê hev rewşa Kurdistanê cuda ye coğrafya Afganistanê cuda ye Kürt milleteki berxwedêrin berxwedan kirine û vas 100 salê dawî de jî hemî berçava ye. Belê spas. Niha di raya giştî de ez bawerim ku zêde hatiye xeberdan loma ku rêzdar Kek Mesûd Barzanî jî daxuyanîkî divê li ser vê meselê daye. Ez dixwazim ama ez zû wê daxuyaniyê ji we re bixwînim. Belê bi navê Xwedayê mezin û dilovan piştî rûdanên Efganistanê ev çend rojeke grûbeke siyasî û medyayî ber bi durustkirina metirsiyê û bêhêviyê ji nav xelkê Kurdistanê de kar ji bo beramberkirina di navbera Herêma Kurdistanê û Efganistanê dikin. Li vir da pêwîst e hemû aliyek baş bizanin ku her milletek eger pişt bi xwe û şiyanên xwe nebestê her dem egera gef û li navçûnê jî li ser heye. Palpiştiya xelkê jî
wê demê bihayê xwe heye û bi bandor dibe ku em bi xwe hebin û îradeya me hebe. Cudahiyeke zêde li navbera Efganistan û Kurdistanê de heye. Cudahiyek zêde jî ji di navbera Pêşmerge û Artêşa Efganistanê de heye. Pêşmerge zêdeyê dîrok û xwîn û rondikên gelê Kurdistanê ye. Xwediyê sedan destanên dîrokî û qehremanî ye. Nînakên destana Korê û têkişkendina efsaneya Daişê û destanên Pirdê û Sihêla ku neyarên Kurdistanê plana wê yekê hebû îradeya gelê Kurdistanê bişkînin lê belê Pêşmerge û gelê Kurdistanê bi xeragirî û îradeya polayî planên neyar û dijminan hilweşan. Li vir da dixwazim xelkê Kurdistanê jî wê yekê piştras bikim ku rewşa Kurdistanê cudahiyeke zêde heye li gel hemû cihên din. Spas ji bo xwedayê mezin me pêşmergeyên qehreman û hêza me heye û ji hemiyan jî girîngtir milletekin. Xwedî îrade û dozekî ne. Eger dijmin û nehezan ji xeyala me xwan hebûba azara xelkê Kurdistanê bidin bo demekê bi hêsanî ji bo wan neçûye serî û bi piştrastiya vê jî pêşerojê de jî bi hêsanî ji bo wan naçe ser. Her kesek jî bixwaze bêhêvî û xwe bi kêmzanîn û beramberiyên nebicî li nav xelkê da belav bike diyar e hê jî nekariye li îrade û xeragiriya gelê xwe tê bigihe. Mesûd Barzanî 22.08.2021 Belê ev jî daxuyaniya rêzdarkek Mesûd Barzanî bû. Ez di wê baweriyê da me ku Kurd yekrêziya navmala xwe qewî bikin Amerîka jî here kî jî here Kurd dikarin li ber xwe bidin li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê. û bi taybet eger ku Rojava û Başûr dikaribin hêzên xwe ê leşkerî nêzî hev bikin çi hêz hebe jî dikarin li hember wana serî daneyîn. Belê em hatin mijara xwe dawî ji kerema xwe Ya böyle de mamusta eğer icazete hebe yani ev kesin dibêjin mesela bila Amerika re em çiş Kurda bikin. NATO Türkiye'de, NATO lemidere ya Amerika lemidere, Suudi Arabistan yani binge Amerika Rojava hene jil Başur hene yani ye xanabinin ye Kurdad bin yani derdevan eve demame Kürte hem jarek nemaye demame pır Kürt biye her yeke jwe didaqe li ser mijara dawî ez dixwazim biya bêjim li Stenbolê konferansek çêbû gencên devletên dünyayê milletên dünyayê li Stenbolê konferansekê çêkirin di wê konferansê da pirsgirêkên gencên dünyayê ciwanên dünyayê hatin gotûbêjkirin gelek pirsgirêk hatin gotûbêjkirin naxwazim zêde li ser wan bisekinim lê taybetmendiyek wî çêbû di paşiya konferansê da her ciwanên her milletî bi cil û bergên xwe netewî derketin sahnê û sirûda wana hat lêxistin û ala xwe vekirin. Kurdan jî herê ameye jî tabii yani ala me vekirin hûn wêne jî dibînin evyanê bi rastî ciyekê xweşiyê ye ji bo me li Stenbolê û waye wala Tirka jî waye cilê xwe neqetandiye ew jî tiştek balkêşe û dîsa di van rojên borî da rêzdar Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê çû Îranê ji bo sonparina serokkomarê wana li Mehrebatê barafirgeha Mehrebatê bi em bêjin merasîmeke leşkerî pêşwazî kirin û leşkerên Îranê ala Kurdistanê dan ser singa xwe bilind kirin lê belê di paşiyê da
وەک کۆ ئیرانی لە خۆم کوور هاتن یا هەنێکا جوان ڕاکۆ یا عێراق لوان بەرتەکدانی یا تورکا بەرتەکدانی یان jî hin hêzên wanî navxweyî bertekdanîn û gotin me şaşî kiriye û dev jê berdan ev jî wellahî meriv tenê meriva pê tê lêbelê kêfa meriva jî tê çiye kêfa meriv li di welatên dagirker li navenda wanî herî Kurd li wirê ala Kurdistanê hat bilindkirin û Sûrûda Netewî hat gotin ez pê kêfxweşim kerem kin hûn jî ema bi çend kelîma ew kê bêjin kek Murat tê çi bêjî tamam erê o gotinê xwî dawî jî têke paşiyê xatirim xwaze ji mêvanan kek Murat ez jî pir kêfxweşim lê divê ji bo min yani tiştek pîroz ama pir ne tiştek mühim e ji ber ku li Iraqê Kurdistanek heye divê gelek ev diya qebûl kir yani li Iraqê Kurdistanek hebe wê Kurdên Iraqê herîm kîja welatî wê bi ala Kurdistanê bên pêşwazî kirin o ji bo Îranê jî ez dikarim bêjim yani xeletiyek waniya nabe ez wê difikirim ku di nav Îranê de aloziyek derket paşê gotin em bi xeletî me tenê ala Kurdistanê vekir çawa welatek tiştek xeletiyek waniya bike ji ber wê yekê em ê li her derê ala Kurdistanê bibînin ala Kurdistanê Kurdistan alek fermiye li Tirkî jî alek fermiye tamam Türkiye carna qebûl nake ya jî nijadperestan êrişî Kurdan dikin lê li dinyayê ala Kurda jî heye ev jî weke te nîşanî bida peyvên mînî dawî ji bo ke dixwazim bira kekê min bira zêdetir peyve peyvên mînî dawî divê Kurd bijî nemrin ji bo wê yekê jî her yek aşiya xwe bibin em bi jiyanê em bi zanistî ve em ê xurt bibin ji ber wê yekê ez yani rica ji Kurdan ve dikim herin aşiya xwe bibin o xwe biparêzin gelek peyvên dawî spas dikim ji çarpêmediya xebatkarên û rêveberên çarpêmediya û bînerên me re gelek spas kek Murat belê Seyda tê çi bêjî keko niha ew Sûrûda Netewî İstanbul xwendina wî ya pir giring e tabî yani şmere jî hinkî xerîbtî tiştek baş çêbiye wan xurta jî pîroz dikin ama em ji bîr nekin ew Sûrûd ya hemû Kurda ye Meclisa Herêma Kurdistanê de ew wekû marşa Netewî Sûrûda Netewî hatiye qebûl kirin hêj hikûmeta Herêma Kurdistanê ava nebî jî ev Sûrûd hem xweşberkiye em bi gelek cara Ereban da û Malal da û Şahya da dera da me xwendiye yani Sûrûda milletê me ye Ameye jî ew a jî ala milletê Kurd e ne a yani gelek kes bijin ala Başûra ya Barzanî ye ew pir çewtin tarîxa wê nizanin ev ala henê bingeha xweş dîroka Kurdatê reng û ala û alemên Kurdatê ne a agiriye yani ev mijarek dirêj ye em ji bîr nekin Sûrûda Iraqî salê 13-14 yani 2013-14 pêştir jî li Newroza Amedê de bi 2 milyon 3 milyon insan bi wî dengê bilind tev de xwendine û guhdar kirine yani ama ew al fermiye yasayî gur yasa Iraqê yasa destûra bingehîn hikûmeta Herêma Kurdistanê xwedî meclise xwedî parlamentoya xwedî ale yek deqe neqedêne tiştek nabe ew al fermiye esas hikûmeta Iraqê yani ya Îranê bi hurmetî kiriye gorme gelek Nêçîvan Barzanî piştê ku wa hevdîtina de çûyî ger reîsî ew aldanenê wê de lazim bê ew civîn protesto bike ama mixabin partiyên me yên sereke him berê Îranê jî him berê
devleta Türkiye jî nikarin xeberek tund bêjin. Yani pêwiz bî, yani ew tiştek baş bî. Hava alanya vê derê de ew al tiştek baş bî, ama dema şûyî hevdîtinê resmî kirî piştê ala Kurdistanê danenî vedê lazim vî keknê Çivan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ew civî protesto bike gel wan evdî neke. Cümlek vê derê axaftiye ew cümlek xweşê min neçûye çapameniyê de derket. Silav û hurme ji bo wê ve teva ji bo hemû temaşevana û guhdara bimînin xêr û xweşî de. Spas. Berê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Bi hêviya ku hûn xwe biparêzin ji hemû êş û azaran. Ji ber ku we hetanî vegal me guhdarî kir û me temaşe kir gelek gelek spas û ez ji kek Salih Kılıç Aslan û Murat Abara jî spasiya pêşkêş dikim ji bo ku beşdarî bernameya Panorama heftê bûn. Bimînin di xêr û xweşiyê de heyanî bernamekî din hêviya ku em dîsa bên rûbrûyî hev bibin. Şev baş. Şev baş.